Êdî ez wek artêşeke têkçûyî, qeles û bêkes im. Bajar pir ji min dûr in û tenîtiyê xwe di nav dilê min de bi cih kiriye û giyana min dihejîne. Di şevên tarî de nav newalên sitirî de ji dûr ve dengê gura xwe li nav rû hestê min dixin û derbas dibin. Belê, belê ez êdî binketî me mîna gerîlayekî ku fîşekê wî xilas bûyî û bi mirinê re rû bi rû mayî me. Cenga evîna te neşivand cenga azadiyê. Ez himberê evîna te bin ketî mam. Êdî nikarim tilîlî bikim, zimanê min lar bûye. Mirazê min mîna hespekî bêgem û bêzîn bû. Revîm û nerevîm min xwe bi kewranê evîndara re negihand. Lê belê evîna te di dilê min de ranaweste, dilê min coş û hestê min orxe dike. Niha min çavên xwe girtiye, xwe di kortala evîna te de berdaye valahiyê.